Bi wijdaneka sar hatine desteserkirin û bi baweşeka germ ve azadî lê hate pîrozkirin. Piştî borîna du sal û pênc mehan ji zîndankirina wan, ji layê xelkê xoragir û azadîxwazên Dihokê ve, Pêşwaziyeka germ her sê çalakvanên Badînan, Şivan Seîd û Harîwan Îsa û Eyaz Kerem hate kirin. Lê diyar bî desthilata Badînan tehemila vê rexnê û van çalakiyan nekir. Ew bî vî encamî de dest bi operasyoneka girtina çalakvan û rojnamevanên Badînan kir. Ew bî hemî qonaxê desteserkirin û dadgehkirinê de hemî dijî binemayên yasayê bîn dijî binemayên mafên mirovî bî. Lê me ew hemî qonax tê parandin bêyî ku em teslîm bin, bêyî ku em yek carê jî tenezilê bo her tiştekî bikin. Vêrê jî spasiya xelkê Badînanê her çar parêzgehên Kurdistanê hemî. Çalakvanên azadbûyî dibêjin, desthilatê hewla şikandina îrada me kir, lê em teslîm nebûyîn. Her destpêkê partî û ew serkirdên xwe nav dikin serkirde, ew ê serkirdayetiya vê operasyona dije demokrasî dikir. Hewla şikandina îrada me îrada me de. Heta niha heta roja îro jî em hatîne azadkirin, serbest berdan. Ew şerê bêjin yê taybet gel me dihate kirin û ez qenaet kem jî êdî ewan neşên wî bihêlin, neşên wî şerî bihêlin ku beramber vê dengê azad, dengê demokras, ew dengên bergiriyê ji mafê hejara dikin. Lê bi îrada xwe û îrada vê xelkê û îrada ya demokrasiyê û binemayên li gor binemayên mafên mirov me Serederî digel vê keysê kir. Desthilatdarên partî li Behdîne ku êdî neşên, neşên dengên aza, neşên paşekişê rêrawa demokrasiyê bikin. Gerimtir caran, cidîtir caran. Hevdem ew dibêjin em gorepanê bo stemkar û gendalkara çol nakeyn û pêstir caran dê vegerîn û li ser rêbaza heqiyê dê berdewam bîn. Her derve em pêz bûyne, morala me berz bûye, digel dengê heqiyê bûyne, peyameka heq me gihandiye ser mînberê di nava zîndanê de ser cadê. Em ketîne nava zîndanê ji da û nexweşî di zîndanê, bes zîndan çar dîwarê zîndanê em neyêxistîn, morala me berz nekir. Em pêzîn, em ji zîndanê pêztirîn, em zîndanê mesirîn, xoragirîn, sabirîn, tehemûlîn û derketîn, dê her berdewam bîn ser dakokirîn, dakokî ser mafet xelkî, ser moçê xelkî, ser qotê xelkî, sahê ji çolnakîn bo gendel û bo gendelkara. El 22 î dehê sala 2020 ê desthilatê tehemûla rexneyên çalakvan û rojnamevanên Badînan nekir û pênc kes li Duhokê desteser kirin. Ev dîtina çavdêran jî ev keyse temam siyasî bûye û dijî binemayên yasayî û mafên mirovî bûye û ev çalakvane li ser daxwazkirina mafa û rexnegirtinê û boçûna cuda hatine sizadan. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.